Belê gelî birayê bisilman gelek jî hizir dikin ku xweşiyek û seadetek hebîtin ya li van dewletê di xerbê. Van dewletê te wextê dibînîtin şaşê televizyona wextê behs bo jê tête kirin ku hindeyê jiyaneka xweş de dijîn ew tiştê va wan divêtin dikin dîrî dînê Rebbil Alemînî ti tiştekî nebijnê eve heram e û destê xwe bo neben ew tiştê dilê wan dixwazî din vî tiştê he encam bidin gel hindê jî wellahî xweşiya de nînin evêt he kes nebêjîtin evêt he yêt xweşiyeka mutleq de dijîn ku xweşiya wan kes nagehîte wê derece ew xweşiya ew tê de dijîn nexêr. Besî me ye em zanîn ku belê nexweşiya li dev wana hey, ew xweşiya li dev dewletê bisilmana hey gelek xweştir e ji wê xweşiya li dev dewletê wana hey. Ew jî fehke ye nisba întîharê erêkanê dev wana pitir e yan jî dev welatê bisilmana. Nisba xwekuştinê li wan dewleta gelek pitir e ji nisba xwekuştinê dewletê bisilmana. Çi cara dilê wan a yê xweş nîne, hemî gava bi qeleq in, hemî gava ew xweşiyê di wan vê digehinê dest venahên, mecbûr dibin xwe dikujin. Hemî rêkek ceribandin, çi rêk nemayne ku ew neceribînin, bes ya may ku îmanê Rebbil Alemînî bînin û eva he neceribandiye ji be hindê jî nekeftine di xweşiya heqîqî de. Belê gelî birayê bisilman, Rebbil Alemîn bêjîtin La yeğurrenneke teqallubul-lezîne keferû fil-bilad meta'un qelîlun thumme me'wahum cehennemu ve bi'sel mihad. Bêjte me bila evêt ku kafir ege me pîçekê ji xweşiya dinyayê jî dabîtê bila te di ser de nebetin ew xweşiya me daye wan. Zahiren dibînî ser ve ku ew gelekê di xweşiya de jîn bes belê ku ew asanî ne. Dilê wan yê nexweş e. Eger xweşî jî bîtin Rebbil Alemîn bihiştin meta'un qelîl, xweşiyeka kêm e û ya ber wext e û namînîtin û dê mirin ser kulî însanekî de hête xwarê û roja qiyametê cihê wan a cehennem e û pîstirîn cih e ku însan roja qiyametê diçîtê.